Kabloyên ku di fabrikeyekê li Herêma Pişesazî Amedê de junûvê têne vezvirandin û dikin telên sifir ji plastikên bermayî tên hilberandin, ji bo welatên cîhanê re têne hinardekirin. Karsazek jin bi birayê xwe re fabrikeyekê damezrandiye û di vê fabrikeyê de ji bermayiyên kel û pelan junûvê kablo û telên sifir bi dest dixe û wana dişîne deh welatên cîhanê. Aslında baba mesleğini devam ettiriyoruz. Karê bavê min bû, ev çil sal e bavê min vî karî dikir. Lê wê demê makîneyek me tenê hebû. Niha bi dehan makîneyê me hene. Em ji kel û pelên tên avêtin, kablo bi dest dixin. Kabloyên kerhebeyî ne. Hem kabloyên maddeya sifir, hem ên plastik niha em çê dikin. Karşılıyoruz. Karsaza jin dibêjî di destpêkê de karekî zehmet bû. Lê hewl dane ku bikaribin karên giran ên zilaman jî bikin. Niha di fabrikeyê de dora heftê karker jî didin şoğulandin. Genelde Doğu, Güneydoğu Anadolu bölgesine, Ege Weka jin ev kar ji bo min destpêkê de giran dihat. Lê belê niha sivike. Ji ber ku em hînî kar bûne. Em du xuşk û bira vî karî dikin û niha em hilbernên xwe dişînin nava Tirkiyeyê tivayê. Heman demî de welatê Herêma Kurdistanê, Iraq, Sûriye, Avusturya, Mısır, Meksika jî ji me kablo dikirin. Ama ihracat olarak da Irak ve Suriye'dir. Di fabrikeyê de ji bo vezvirandinê 59 makîneyên cur bi cur têne bikaranîn. Hilbernên fabrikeyê herî zêde di cotyariyê de, pompayên bîrê avê de, di sondajê de û her wekîlin de tên bikaranîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.